Silav û rêz dem baş hêvî dikim ku hûn baş bin. Ez ê îroj were jiyana yek ji dengên herî girîng ên muzîka Kurdî bikim. Ev kes kî ye? Aram Tîgran e. Em dikarin bibêjin ku Aram Tîgran dengbêjê modern ê Kurdan e. Newsa di jiyana Kurda de dîroka Kurda de weke ku hûn dizanin dengbêjî cihekî pir girîng digire. Ji vana dengbêjê yê herî modern kî xuya dike? Aram Tîgran xuya dike. Îro em ê li ser jiyana Aram Tîgran rawestin. Weke ku hûn jî dizanin heştê tebaxê 2009 Aram Tîgran li Atînayê jiyana xwe ji dest da. Niha em ê bi berfirahî behsa Aram Tîgran bikin. Aram Tîgran di sala 1934 de li Qamişloyê ji malbateka Ermen tê dinyayê. Yani em dikarin bêjin ku Aram Tîgran dengê evînê ye, dengê welat û bîranînê ye. Aram Tîgran ne tenê stranbêjek e. Ew dengê çîrokên gelê Kurd e. Dengê evînê ye, dengê azadiyê, welat û bîranînê bû jî. Wî bi stranê xwe gelek nifşên Kurd bi heve girêdan û muzîka Kurdî ji derveyî sînorên herêmê li hemû qada cîhanê belav kir. Weke ku me berî niha jî got, di sala 1934 de li Qamişloyê ji malbateka Ermenî ji dayîk dibe. Malbata Aram Tîgran di sala 1915 de ji Amedê koçî Qamişloyê dikin. Yani malbata wî bi eslê xwe ji Amedê ne. Navê wî yê rastî Aram Melikyan e. Navê Aram Tîgran Aram Melikyan e. Di zarokatiya xwe de li hawirdora Kurdî mezin dibe. Derdora wî Kurd di nava civaka Kurd de mezin dibe. Ji ber vê yekê ziman û çanda Kurdî ji nêzik ve nas dike. Ew hawirdor di pêşeroja hunerî ya wî de roleke pir girîng dilîze. Herçend ew bi eslê xwe Ermenî be jî lê di salên jiyana xwe de bi çand û zimana Kurdî re têkildar dibe. Têkiliyeka pir kur jî ava dike. Ji zarokatiya xwe müzik ji bo Aram Tîgran tenê tiştekî ku ez bêjim kêfxweşî nîne. Müzik ji bo wî riyeke ji bo vegotina hest, bîranîn û çîrokên mirovan. Bi saya müzîka xwe vê yeke hanê tevî bikartîne. Di wan salan de radyoyên herêmê û stranên gelêrî roleke mezin di jiyana mirova de dilîze. Yani teknolojî mîna niha pêş neketibû radyo ji bona müzîkê ji bona qaseta pir belav bû. Aram Tîgran jî ji vê atmosferê bandor digire. Ew hêdî dest bi fêrbûna müzîkê dike û dengê xwe wekî amûrekî vegotinê pêş dixe. Di ciwaniya xwe de Aram Tîgran dest bi stranbêjiyê dike. Hê ciwan e dest bi stranbêjiyê dike. Ew bi taybetî ji stranên gelêrî û melodiyên kevneşopî bandor digire. Lê ew dixwaze ku muzîka Kurdî tenê ne di nava gund û bajaran de bimîne. Wisa herêmî nemîne. Armanca wî ya sereke we ku stranên Kurdî bigihîjin mirovên li her derên cîhanê. Li hemû herêmên cuda dixwaze ku stranên Kurdî belav bibe. Ji ber vê yekê jî radyo û qada muzîkê ji bo xwe weke deriyekî dibîne. Di sala 1955 de Aram Tîgran diçe Şamê. Kurd ji Şamê re dibên Dîmeşq. Şam di wê demê de yek ji navendên girîng ên çand û muzîka Kurdî ye. Li wir ew bi hunermend, nivîskar, helbestvan û rewşenbîrên Kurd re têkiliyê datîne. Yani ev dem ji bo pêşketina hunera wî demeka pir girîng e. Şam an jî Dîmeşq ji bo Aram Tîgran gaveke pir girîng xuya dike. Aram Tîgran li Şamê zêdetir bi muzîka Kurdî re mijûl dibe û dengê wî hêdî di nava civaka Kurd de bi saya radyo belav dibe. Radyoya Şamê bi nav û deng e. Yani yek ji qonaxên girîng ên jiyana Aram Tîgran jî xebata xwe radyoya ku dibêje dengê Kurdî ya Şamê. Li vê radyoyê xebat dike.
لی او گلک لور او گلک ستران کردی دبیجه رادیو دکارب و دنگ هنرمندان بگهینه همو دورین که هنرمند یعنی بتناسر خواه نکارن قونسران بدن و جهکو قونسران نکارن لی بدن رادیو دنگی وان دبه هر داریم جبر ویا کشی دنگ آرام تیگران لگلک مالباتین کرد بلاو دبه مروف لحمو باجارین کردان و دروی باجارین کردان از بیجم جهکو مال کردان لکو هبه دنگ آرام تیگران بسایا و رادیوی دبهیسن yani ji bo aram tîgran zimanê Kurdî ne tenê zimanê ku pê stranê dibêjim. Yani ji bo wî ziman çi ye? Ziman bîranîna gel e. Nasname ye, çand e, dîrok e, evîn e û hêvî ye. Ziman bi vî çavî, aram tîgran bi vî çavî li ziman dinêre. Ew bi stranê xwe gelek peyv, gotin û melodiyên Kurdî jî diparêze. Yani bi saya stranê xwe van yekan jî diparêze. Di demekê de ku zimanê Kurdî bastengiyên giran re rû bi rû dimîne, stranên wî wekî cihê parastina deng û gotina Kurdî xebatê dike. Dengê aram tîgran yani taybetmendiyek di dengê wî de heye ku dengê wî ne tenê ku ez bêjim hani bihêze. Di dengê wî de hest heye. Yani em diyên ya duygu, hest di dengê wî de heye. Di nava stranê wî de xema dûriyê, evîna welat, bedewiya xwezayê, evîna mirovan, xemgîniya koçberiyê, hêviya siberojê, van mijarê hana tevî di nava stranê xwe de dihewîne. Yani dema kesek li stranê wî guhdar bike, van mijarê hana dibihîse. Ji ber vê yekê gelek kes stranê wî wekî stranên dilê xwe dibîne. Yani dema ku ez bêjim çawa kesek li stranên aram tîgran guhdar dike perçeyekî xwe di nava stranê wî de dibîne. Yani aram tîgran stranê xwe tenê nabêje. Ew çîrokan jî dibêje. Her stranekê wî de çîrokek heye. Yani di gelek stranê wî de em dikarin bêjin mirovek heye, welatek heye, evînek heye, an jî bîranînek heye. Yani her stranê wî perçeyek ji jiyana mirovan e. Çawa min gotiye dema kesek li stranê wî gudarî dike perçeyekî ji jiyana xwe dibîne. Yani gotina miroveke ku bi melodiyê dibe bîranîn. Ji bo stranê wî gotina miroveke ku bi melodiyê dibe bîranîn. Evîn yek ji mijarên sereke yên hunera aram tîgran e. Evîn, eşq em dibêjin ya. Di stranê xwe de gelek caran bikardîne. Lê vê yekî em dizanin di stranên aram tîgran de evîn carna behsa ne evîna du kesan dike, behsa evîna welat dike. Carinan behsa evîna axê dike, erdê dike. Carinan evîna mirovekî ku dûr maye, ji welatê xwe dûr maye. Behsa wê dike. û carinan jî behsa evîna jiyana xwe dike. Yani evînê an jî eşqê bi van mijara ve têkildar bikardîne. Di muzîka wî de welat û bîranîn jî cihekî pir taybet giring digirin. Yani welat ji bo wî tenê erd û ax nîne. Welat ji bona aram tîgran dema ku dibêje welat malbat e, zaroktî ye, dengê dayîka wî ye, çiyayê wî ye, avahiyek kevnin, stranên bav û kalan e, bav û kalê wî ne û bîranînê ku mirov nikare ji xwe dûr bike ji bo wî ev tev welat e. Ji ber vê yekê gelek stranên wî hestên dûrî û bîranînê di hundirê xwe de hildigirin. Yani em dikarin bêjin ku aram tîgran ji bo çanda Kurdî roleke pir giring lîstiye. Gelek stranên kevneşopî bi saya stranê xwe gihandiye nifşên nû. Nifşên me. Me jî zav li stranên aram tîgran guhdarî kiriye û rastî jî pir jê hez dikim. Bi dengê wî melodiyên ku dikaribin di nava demê de winda bibin berdewam dikin. Vê awayî gelek melodiyan jî parastiye. Yani ew di navbera em bêjin çanda kevneşopî geleneksel kültür dibêjin ya. Çanda kevneşopî û muzîka nûjen de pirekê ava dike. Bi saya stranê xwe vê pirê ava dike. Temaşevanê hêja hêvî dikim yani
داخواز ودکم کو پیوی کو هن نظام بن د بنه ویدیوی ده شیروه بکن کو وان پیوی هانا ام راستیاوی درخینن و ام فیر بکن دبه کو گلک پیوا ام جه فهم نکن هانی ده شیروه یانده هندکارن بنه بسینن دیسم بحثا کرد و ارمن بکن یعنی دست به که دمه گوت یا آرام تیگران جمالبات که ارمنه للسر چند کردی مازنده به yani jiyana wî jaliye ki din diye vîya wî balkêçiyekê nîşan dide ji bona ku bi çanda Kurdî girêdaneke kûr ava dike ev yeka hane giring e jiyana wî nîşan dide ku çand carinan ji sînorên etnîkî mezintir e yani bi etnîkî ermene lê çanda ku xwe pê ve girê dide çanda Kurdî ye mirov dikare çanda gelên cuda jî nas bike weke Aram Tîgran lê jê hez bike û di parastina wî de roleke pir girîng bilîze Aram Tîgran jî bi hunera xwe di nav çanda Kurdî de cihekî xwe yê pir mezin bi vî awayê ava dike yani di repertuara Aram Tîgran de gelek stranên navdar hene di nav wan de stranên ku em bêjin behsa evînê behsa welat behsa xwezayê behsa bîranînê ve girêdayîne û her wekî din cih digirin navê wî bi gelek stranan re hate girêdan navê Aram Tîgran bi gelek stranan re hate girêdan û gelek ji wan jî di nav gel de bûn stranên herî ku têne naskirin yani îro em dikarin bêjin ku di nava civaka Kurd de hema kesekî ku herî kem straneke Aram Tîgran jî guhdar nekiribe û nizanbe tune ye yani her stran perçeyek ji dîroka muzîka Kurdî ye stranê wî wisa bi nirx û qîmetin Aram Tîgran di gelek deveran de hate guhdar kirin yani Aram Tîgran bi saya muzîkê xwe bû dengê gelê Kurd dengê wî ez bêjim ji Şamê heta hemû bajarên Kurdan û ji wê derê heta ez bêjim civaka Kurd ên ku li Ewropayê ne û li Amerîkayê ne û li gelek cihan e dengê wî belav dibe di demekê de ku teknolojiya mîna îro yani em îro di sala 2026 de ne em behsa salê notî yani me got ya 1934 de Aram Tîgran ji dayîk bûye ji salên 50 dest bi muzîkê dikir ji 55 hetanî de sala ku koça dawî kiriye 2009 di navbera wan salan de teknolojiya mîna îro tune bû lê radyo û xasetên muzîkê çibûn riya sereke ku dengê xwe hunermend vê yekê li cîhanê belav bikin û dengê xwe bigihînin gelê xwe ev yek bû xasetên Aram Tîgran jî di gelek malên Kurd de hebûn yani civaka Kurd zaf ji dengê wî ji û muzîka wî hez dikirin yani ji bo nifşekê qaseta Aram Tîgran tenê qaseteke muzîkê nîne çi ye ew dengê malê ye yani dema muzîka Aram Tîgran lê dide weka dengekî ji malê civaka Kurd vîya wê dibîne yani di malan de di riyan de di hin kes ku kom dibin di komkirinan de di demên xemgîniyê de stranên wî têne guhdar kirin gelek kes ji zaroktiya xwe ve dengê Aram Tîgran bi bîr tîne û ji ber vê yekê dengê wî bi bîranîna gelên gelek nifşên Kurd re jî çi dibe têkildar dibe yani em dikarin bêjin ku Aram Tîgran li ser çanda Kurdî çi hişt tesîreka çawa li çanda Kurdî kir yani li pey xwe tenê stran nehişt em dikarin bêjin Aram Tîgran li pey xwe tenê stran hişt çi hişt wî dengekî hişt wî bîranînekî hişt ziman hişt hest duygu hişt çand hişt riyekê hişt ku ji nifşên nû jî bikaribin di wê riyê de biçin yani em behsa Aram Tîgran dikin Aram Tîgran çima ji bo me hewxwaz kesekî girîng e girîngiya wî ne tenê ku ez bêjim ji stran bêjiya wî tê girîngiya wî di vê yekê de ye ku wî zimanê Kurdî bi muzîkê gihand gelek mirovan wî zimanê Kurdî bi muzîkê gihand gelek mirovan yani stranê Kurdî wî stranên Kurdî wî kir di malan radyoyan qasetan û dilê mirovan de hemû kir ku bijî bi saya wî
هنر وی جی بو سرشته یک جبو پاراستنا بیرانینا kolektif agel. Yani vi avay Aram Tigran tesire ka pir mazın de nava çanda Kurdî de cehda. Di salên dawiyên jiyana xwe de jî Aram Tigran li Ewropayê jiyan dikir. Wî heta salê dawî ji müzik û çanda Kurdî jî xwaqut nekir. Pêra têkildar bû û di jiyana xwe ya dûrî welat de jî ziman û stranên Kurdî ji bo wî gelekî girîng bû. Her tim mühimiyet da zimanê Kurdî. Tu carî heta ku sax bû heta dawî jî tu carî xwe ji müzîka Kurdî dûr nexist. Aram Tigran di sala 2009 de li Stockholmê Swêdê ji ber nexweşiyekê koça dawî dike. Lê mirina wî em ne dawiyeke ji bo dengê wî ye. Stranê wî hê jî îro berdewam dikin. Em hê jî li stranê wî guhdar dikin û wî bibîrtînin. Yani di roja îro de ku em behsa Aram Tigran bikin, îro jî Aram Tigran di nav müzîka Kurdî de navekî pir girîng dikire, cihekî wî taybet heye. Nifşên kevn stranê wî bibîrtînin. Yani nifşên nû jî îro li ser teknolojiye çawa em bêjin YouTube, platformên müzîkê, radyoyên Kurdî, arşîvên müzîkê çi dikin li stranê wî guhdar dikin. Yani îro her çiqas ku Aram Tigran koça dawî kiribe jî em dikarin veya bêjin. Dengek li ser bû ku ew deng tu carî di nava civaka Kurd de namire. Mirov dikare stranbêjekî wenda bike ji ber ku em mirovin em zindî werin. Her zindî wer dema wextê wî tê koça dawî dike. Lê nikare stranê ku di dilan de cih girtiye wenda bike. Ev stran ticarî wenda nabin. Aram Tigran em ê bêjin koça dawî kir. Lê dengê wî îro hêj nava me de ye. Dengê wî nemiriye. Dengê wî di nav çiyayên welat de, di nav bîraniyên kal û pîran de, di qasetên kevin de, di dengê nifşên nû de jî çiye berdewam dike. Aram Tigran ji me re mîrateyekê hişt. Mîrateya ku Aram Tigran ji me re hişt çi ye? Ziman e, müzik e, çand e, bîranîn e, evîn e û herî girîng jî em dikarin bêjin ku dengê gel e. Aram Tigran ji me re dengê gel hişt. Ji ber vê yekê yani ger em bixwazin Aram Tigran di bîranîna me de bimîne, tenê guhdarkirina stranê wî nebase. Ev yek têr nake. Divê em çi bikin? Divê em zimanê xwe biparêzin. Stranê xwe hîn bibin. Çanda xwe bidomînin. Çîrokên bav û kalên xwe em tu carî ji bîr nekin. Ji ber vê yekê çand tenê bi müzîkê, bi müze û pirtûka nayê parastin. Yani em bêjin çanda xwe me müze ava kiriye û pirtûkê me hene base, ev yek têr nake. Çand di jiyana rojane de divê her tim li gorî çanda xwe em bijîn. Vê yeka hanê em bikin, em dikarin mîrateya ku Aram Tigran ji me re hişt biparêzin. Yani Aram Tigran îro ne li nav me ye, ji nav me çû, lê ew bi stranê xwe ye hîn jî li cem me ye. Dema ku dengê wî tê bihîstin, demek kevn dîsa vedibe. Dema ku stranek wî li maleke tê lêdan, bîranînek dîsa zindî dibe. Dema ku zarokek Kurd stranekî wî dibêje, dengê wî dîsa ji nifşekî derbasî nifşekî din dibe. Yani em ê bêjin îro Aram Tigran çû. Lê ew ne tenê stranbêjek bû. Ew dengê bîranînê bû, dengê evînê bû, dengê zimanê Kurdî bû. Ew dengê çandê bû û ew dengê ku li pey xwe hişt, hîn jî dijî. Di nava çanda me de, di nava nifşê me de, di nava civaka me de, ew dengê hanê hîn jî dijî. Mirov dikare koç bike, lê dengê wî heke di dilan de cih girtibe, tu carî naçe. Mirov dikare koç bike, lê dengê wî heke di dilan de cih girtibe, tu carî naçe. Ji bo Aram Tigran jî em dibêjin dengê te hîn jî tê bihîstin. Dengê te hîn jî tê bihîstin û dengê te li dilê me de ye. Bi vî awayî em
me behsa jiyana Aram Tigran kir bi berfirehî ji kerema xwe re ji bona ku ev videoya me bigîje her kesî hûn jî ji kanalê re bibin abone û ji kerema xwe re vê videoyê biecibînin bimînin di nava xêr û xweşiyê de.